Îca jî hatim ser qel'a Gelê Ezbenî. Kurd ji vira re dibêjin Gêl, Tirk dibêjin Eyl, Suryanî jî di serdema xwe de jê re gotine Encil û şeş heft navê din jî yê vî qel'a hanê heye ku lêkolîner, erdkolog, her kesek dibêje ku ev qel'a berî niha 3000 sal ava bûye ku ew dem jî ev der di bin serweriya ezberî kê de bû, Asûriyan da bû. Ji ber wî ciyekî pir û pir hêja ye. Bajêr bi xwe li ser gelîtextekî ava bûye. Weke kê derê, weke Rewanduzê em dikarin bêjin. Yanî Valî Xerende, Walî Xerende, ew der Xerende û di peravê çemê Dîcleyê de qelayekî awha muhkem hatiye çêkirin. Ev der piştî wefata Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam yanî heft sal piştî wefata wî di serdema Hezretî Umer de ji aliyê di rêvebiriya serpereşteriya Iyaz bîn Ganem de dikeve bin desthilatdariya Îslamê ji wê roj şûnda jî em dikarin bêjin ku zêdetirî 1800 sal in berdewam warê bisilman e. Qelayekî gelekî girîng e mora sê şaristaniyan em di 33 şaristaniyan em dikarin li vî qelayê bibînin tiştekî din ê dîsa li gor lêkolînên ku hatine kirin ez binî. Baweriya paganîzmê, paganî, baweriya krîstiyanî û baweriya îslamî nexş û nemûşê hersê baweriya jî li vir hene. Tiştekî balkêş e dixwazim nîşanî we bidim. Berê ji ber şer û pevçûna jiyan li qeleyan dabû ez benî. Bê Beyarcan, li vira min got qey tendûr in, min got qey Asûriyan nan lê dixistin lê nan lê nedixistin ez benî. Di nav qelayê de belkî 30, 40 weke tendûra bîrê bi vî rengî hene, min merak kir ku qey Asûriya jî weke me Kurdan nan lê dixistin na ez benî. Ev bîrê hanê jî ji bo avê bûn, bîrê avê bûn. Dema ku şilî dibarî ev der tijî av dibûn. Di serdemên şer û pevçûnan de, di serdemê em bêjin xelayan de ava xwe ji vir temîn dikirin. Qelayekî gelekî hêja ye, salane 400,000 însan Ji dewr û berên cuda cuda tên vir ziyaret dikin, hima li minê rastê jî, li milê minê rastê jî ez benî ez zêde newêrim herim ji ber ku ez ditirsim xwe aha bigirim rendingekî min saxlem be. Ev jî bendava Dîcleyê ye ez benî.